rizgariyê pêxin. Her çar aliyê Kurdistan agirê rizgariyê pêxin. Nîşan ji bo te Vietnam, nîşan ji bo te Vietnam. Ger lêxin lêxin lêxin, bav û birê min lêxin. Nîşan ji bo te Vietnam, nîşan ji bo te Vietnam. والسياسيين والناشطين الحقوقيين في سجون دون حق وقمع الحريات وطمس الهويات، حيث أصبحت الدولة تنعدم فيها. فينا نسميه زواج الأطفال على أنه بيكون في الطفل أو الطفلة تحت سن ال 18 وبيكون غير مؤهلين لحمل المسؤولية وحتى غير مؤهلين جسديا ونفسيا، فبهالحالة بيحدث كثير مشاكل اجتماعية وصحية ونفسية. حروب، لما عم تصير حروب، عم تصير نكبات، عم تصير أزمات، عم تصير نزوح، كل هالشيء عم بيأثر على المرأة. الإنسانة هي عم تبتعد عن كل مظاهر الوعي والثقافة، بعدها عن المدينة، بعدها عن التدريس. Berî her tiştî em salvegera Kongra Star li tevahî jinan pîroz dikin, li tevahî gelê me azadîxwaz ku bi navê Yekîtiya Star rasta me dest pê kir wek xebatê jin li Rojavayê Kurdistanê. Lê beriya wê jî em bingehekî hebû ku jin xwe tê de birêxistin bikin. Dema ku Tevgera Azadiyê derbasî Rojavayê Kurdistanê bû, di vê alî de gelek jinên ku cihê xwe di nav xebatê civakî de girtin hebûn. Dayikên bi emir mezin, dayikên şoreşgeran, dayikên şehîda, her wiha jinên pêşeng ku di nav xebatê Tevgera Azadiyê de cî girtibûn, wekî gelê Rojava xebatekî birêxistin bûn. Ji bona zanista jin, ji bona azadiya jin tekoşîn bikin hatibû avakirin. Bêguman felsefekî ku Rêber Apo daxist ortê ku jin tekoşîna xwe bike ji bona bigihîje azadiya xwe, bi vî rengî li Rojavayê Kurdistanê xebatekî jina hat destpêkirin û di 2050 de jî bi navê Yekîtiya Star bi rengekî sazîbûn, bi rengekî fermî hat îlankirin. Ji ber niha xebatên Yekîtiya Star dema hat destpêkirin, em bêjin xebatekî bi dizî bû, xebatekî ku em eşkere bi saziyê xwe ve bikin û bi rengekî eşkere karê xwe bikin tune bû. Ew çarçeva teng û me tê de kar dikir, ji ber ku em nikarin bi rengekî fermî tevgerê bikin. Di çerçevekî teng de welatparêzên Tevgera Azadiyê, jinên ku karîbûn di nav xebatê de cî bigirin, gelek dostên Kurda ku me karîbû em xwe bigihînin wan hebûn rast e. Lê em bêjin wekî Yekîtiya Jina, Yekîtiya Star me ev navlê hatibû kirin. Lê dema 2016 de me dest bi şoreşê kiribû, gelek xebatên jinî berfireh hatibûn avakirin. Êdî em bêjin di milê parastinê de jin xwe îspat kiribû bi navê YPJ. Hêzekî ku dinyayê de hatî naskirin, her wiha em bêjin wekî Yekîtiya Star di hemû bajarên Sûriyê de bi rengekî berfireh xebatê xwe da meşandin, pêşengtiya şoreşê kir ji ber bingehekî esas hebû. Di vî alî de gelek em bêjin pêkhateyê din jî tevlî xebatê me bûn. Her wiha partiyên siyasî jî tevlî xebatê me bûn. Yanî ew çarçeva ku me tê de kar dikir berfireh hat meşandin. Zanistekî jina çêbû êdî ji bona xwe tekoşînê bike, ji bona xwe xebatê bike. Ew dext û zilma rejîmê li ser wan hatibû rakirin. Em bêjin riyekî azadiyê hatibû vekirin. Malên jin ê ku di nav hemî bajara de hatibû vekirin di wir de jinên dayîkên bi emir mezin ku destpêka Yekîtiya Star kar dikirin êdî di wan malê jina de em bêjin pirsgirêkên civakî ku derdiketin di hundirê malbata de çareser dikirin, pirsgirêkên keçên ciwan çareser dikirin. Her wiha ciyê çareseriyê di malê jin de hatibû dîtin û pê re gelek komîte û xebatên jin ê ku berfireh bû. Di wî alî de wek yekîtî navê rêxistinekî biçûk tê kirin yan jî em bêjin navê em bêjin sazîkî ku ji bona hijmarekî tê kirin lê em wekî Yekîtiya Star êdî xebatê me berfireh bû pêwîstî ku nav jî bê guhartin ji ber wê jî wekî navê kongrê hat pêşniyarkirin di kongrê de hat qebûlkirin bi vî rengî navê me jî hat guhertin. Yek jî di ser meclisên kantona xwe birêxistin dike ku li Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê bi kantona Qamişlo her wiha kantona Hesekê her wiha herêma Firatê bi kantona Firatê û Efrîn wekî kanton niha jî xebatekî ku li Şehbayê tê meşandin eynî xebat e. Meclisê me di kampên koçberiyê de jî xebatê xwe din meşandin û niha pêşniyarê ku hene heta Heleb jî xebatekî berfireh tê de bin sîwana kantona Efrînê niha tê meşandin. Xebatê me li Şamê jî heye. Li gelek bajarê din hene. Her wiha em bêjin li Lubnanê temsîlciya me heye, li Başûr heye, li Ewropa heye. Xebatekî berfireh em bêjin asta cîhanî tê meşandin wekî jinên rojavayî. Di binya em bêjin rehendên me nî Kongra Star ku 12 komîte ne, yek jê perwerde û akademî ku bingehê esasî jin li wir xwe birêxistin dike, xwe perwerde dike. Û dadikevin nav xebatê, her wiha em bêjin di milê diplomasî de û têkiliyên îtîfaqiya têkiliyên derve jî di aliyê Komîta Diplomasî de xebatekî ser asta cîhanî jî tê meşandin ku him têkiliyên me bi jinên meşa cîhanê wekî komîtê endamê wê ne em, em bêjin xebatê ku di asta însiyatîfê Kurdistanî de em hatî avakirin ji salê çûnî de her wiha însiyatîfa em bêjin Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqya yanî di van aliya de xebatekî tê meşandin û vebûnekî ji aliyê derve çê dibe em bêjin di aliyê parastinê de wekî komîtekî hêzên cewherî ku di vê salê de me şehîdê xwe jî Di vê qometê de danîn ku li hemberî dagirkeriyê û kiryarên dagirkeriyê asta şehadetê heval Hediye Diya Hogir şehîd ket. Em vê bûneyê wî bîr tînin, bejna xwe li ber wan ditewînin. Em bêjin di milê tenduristî û ekolojî û maliye û ragihandin di vê her du salê derbas bûyî di xebatekî me yê bingehîn bû ku em ava bikin. û fireh bikin. Evana li ser hatî sekinandin bi taybet milê tenduristî û ekolojî de zanistekî di nav civakê de çêdibe. Yanî belkî em bêjin şaredarî heyî xebatê ekolojî dimeşîne, em bêjin desteya tenduristî heyî di rêvebiriya xweser de xebatê tenduristî didin meşandin. Lê tenê têrê nake em bêjin misteşfe, xeste û navendên tenduristiyê bên avakirin. Pêwîstê di nav civakê de Ji bona parastina ji nexweşiya em zanistekî bidin avakirin. Di vir de Komîta me yê Tenduristiyê li gelek kantonên me xwe birêxistin kirine, xwe bi sazî kirine û di nav civakê de wê zanistê didin avakirin. Her wiha em bêjin Hîlala Zêrîn xebatê me yê çand û hunerî ku di vir de çawa em ê çanda xwe yê Kurdî, çanda pêkhateyên herêmê biparêzin li ser wî beşî tê sekinandin û di aliyê pêşxistina hunerê di aliyê jina de xebatekî berfireh heye. Em karin bibêjin her wiha di milê aborî de ku rehendekî me yê esasî ye di nav aboriya civakî ya jin me çi qeysî karîbû em bibin bersiv ji bona jina bi taybet divê şerê ku hat meşandin her wiha koçberiya ku yan jî koçberiya ku çêbûye her wiha em bêjin çembera ku dijmin her demekê me dixiyê de ku anha rastî jî di milê Heleb û Şehbayê Çemberekî bi meha dirêj kiriye. Di vê alî de êrîşên aborî û siyasî û her wiha eskerî li ser me hene. Ji ber wê de em çi qeysî karibin aboriya xwe yê civakî pêş bixînin, em çi qeysî karibin jina tevlî aboriya civakî bikin. Xebatekî bi vî rengî tê meşandin. Em nikarin bêjin giştî asta ku tê xwestin lê ji bona wê xebatekî tekoşînekî jina heye. Her wiha em bêjin xebatê me yê di milê Edalet û hiqûq de wekî bi taybet Meclisê Edaletê û Malê Jin di vî alî de xebatekî hevbeş tê meşandin. Kêmaniya gumayî Komîta me yê Hiqûq di wir de hinekî zeîfatî derbas bûne. Ew armancê me ye ku di dema pê de em dema were em li ser bisekinin ku di milê hiqûqî de jî jin karibin xwe pêş bixînin. Her wiha mafê xwe yê hiqûqî li kîja Milî li kwê derê bixwazin di wî alî de zanistekî were avakirin. Yanî di van beşên rehenda de me xwe di nav civakê de him di asta kanton û rehenda xwe belav kiriye ji belde û nahiye û hetanî kantona wekî xebatê Kongra Star di nav jina de tevahî jinên civakê em bêjin meşekî û xebatekî tê meşandin. Rast e, yanî belkî bi navê xebatekî civakî tê naskirin ku Kongra Star di nav civakê de heye, zanistekî di nav civakê de dide avakirin. Ev esasekî bingehîn e di aliyê birdozî de ji bo me dît çawa beriya şoreşê jî êrîş di aliyê civakê de tundiya ku li ser jina tê meşandin her wiha Çi qeysî jin karîbû nerîna xwe di malê bide, nerîna xwe ji bona derve bide, astengiyên mezin dihatin dîtin. Heta gelek ciya di hundirê malê de ji bo biryara zarokê xwe jinê nikarîbû biryarekî bide yan jî nerînekî heta bide. Di vî alî de niha jin di asta Rêvebiriya xweser de, di asta tevgerê jin de, di asta partiyên siyasî de, me got di asta him eskerî de cihekî xwe yê esasî girt di nav şoreşê de. Lê ev tenê têrê nake ji ber her êrîş li ser me dewam dikin. Me dît çawa jinên me yê pêşeng tên hedefgirtin, jinên me yê pêşeng tên şehîdxistin ku ji ber jinê pêşengtiya şoreşê kiriye dijmin jî wê hedef digire. Di vî alî de pêwîst e jin heta astekî mezin xwe birêxistin bikin. Di aliyê zanist û di aliyê birdozî de wekî jin di milê dîrokê de bi taybet Rêber Apo çawa di dîrokê de di nav paraznama de jî dayî diyarkirin ku jina di dema dîrokê de Zanista ku dan avakirin, em bêjin vebûna ku hebû jinê dameşandin. Lê niha jî ew berhemê wî ji destê wê hatine girtin ku jin wekî em bêjin beşê duwemîn di nav civakê de tê dîtin yan jî ê herî dawî tê dîtin. Lê di vir de ew zanist pêwîst e di nav jina de bi taybet jinên Kurd ji ber ew hişmendiya ku her tim ez bindest im ez nikarim tiştekî ava bikim pêwîst e ew zanist çêbibe ku me wekî jinên Kurd bi taybet Xebatekî wekî Kongra Star em bûne ji bona tevahî jinên Kurdistanê, ji bona tevahî jinên cîhanê mînaka pêşengtiya şoreşê, mînaka berxwedana jina li hemberî desthilatdarî, li hemberî dagirkeriyê, li hemberî em bêjin hovîtiya DAIŞ. Di vir de îradekî xurt hatî avakirin. Ev îrade pêwîst e bi rengekî birdozî li her derê bê belavkirin û li her derê bê naskirin. Em karin bibêjin jin hebûna xwe di nav Kongra Star de dibînin. Ji ber qîmetê ku tu wekî jinî hebûna xwe bi îrada xwe bide naskirin heta em bêjin wê îrada xwe bi rengekî rast bi kar bîne. Di vî alî de kesê ku nas dikin. Bi rengekî pir em bêjin hebûna xwe di nav Kongra Star de dibînin. Lê kesê ku hîn me wan nas nekirî yan jî me xwe bi wan nedayî naskirin hene. Ji ber tundiya ku di nav civakê de tê meşandin, bi taybet em karin bêjin şerê taybet piştî ku şoreşê bi pêşengtiya jin bi ser ket, êdî niha şerê taybet zîvirî dixwaze jinê di milê civakê de bixîne û zeîf bixîne. Di vî alî de pêwîst e em xwe bigihînin herin jinekî, pêwîst e em karibin van jina ji tundiyê xelas bikin, pêwîst e em desthilatdariya Şerê taybet bi jina bidin naskirin ku em karibin hîn bêtir misogeriya şoreşa xwe bikin. Bandora wê belkî min anî ser ziman çawa di asta Kurdistan û di asta cîhanê de hetanî astekî em karin bêjin hatî naskirin. Lê hîn jî tê xwestin rastî me xwe negihandî her kesî. Di hundirê Sûrî bi xwe de jî Ji aliyê pêkhateya em bêjin tecrûba Kongra Star ji bo jinên Suryan, jinên Ereb bûyî mînakekî ku ew jî hebûna xwe bidin diyarkirin ku rola xwe di navê şoreşê de lîstin, her wiha rêxistinbûnê xwe yê xweser dan avakirin. Gelek xebatê me yê hevbeş jî di vî alî de heye. Bi taybet em bêjin jinên Ereb bi navê Kombûna Jinê Zenûbiya ku beriya vê sal û nîvekî nêzî du sala xwe dan avakirin, xwe îrada xwe di nav herêmên rizgarkirî her wiha em bêjin Dêrezor, Reqa, Tebqa, Minbic û Reqayê ku karîbûn li wir rêxistinbûna xwe wekî xweser jinên Ereb di nav jina de xwe bi rêxistin bikin û Bi vî rengî di nav cîhanê de wekî jinên Ereb ew jî karin îrada xwe di milê civakî siyasî de temsîl bikin. Di vî milî de yê herî belkî hîn me xwe negihandiyê jinên hundirê Sûriyê di milê Şam de, di milê Heleb astekî heye, danûstendin heye lê Gelek bajarên Sûriyê hîn jinên Sûrî me nas nekirine. Ji ber desthilatdariya rejîmê di wan bajara de pir heye û em wek herêma Cizîrê Bakur Rojhilatê Sûrî me li ber çavan nabînin. Di vî alî de her dixwazin me wekî him pêkhateyên ku di wê derê de rast e heta ji me re dibêjin hûn desthilatdariya xwe didin meşandin lê di vî alî de me çi qeysî parastin kiriye çi qeysî milet derbasî herêmê me bûyî di milê ewlehiyê de tên parastin di milê pirsgirêkên jin tên çareserkirin jin xwe îrada xwe li vir dibîne jin hebûna xwe li vir dibîne jin kare rola xwe li vê derê bi rengekî rast bide meşandin, pêwîst e em bi jinên Sûrî jî baş bidin naskirin. Belkî ser asta kesayeta hevdîtin çêdibin, danûstandin çêdibe, lê pêwîst e bi rengekî giştî xelasbûna jinên Sûrî wê bi zanista jinên Kurd bê avakirin. Heger jinên Sûrî baş pê bifikirin, ji ber em ji bona wekheviyê, ji bona aramiyê, ji bona edaletê em xebatê û tekoşînê dikin lê bi rengekî din em bêjin diayetên ku li hemberî me tên meşandin ku em li vê derê tenê ji bona xwe ne, em dixwazin parçebûnê çêbikin. Pêwîst e em vê nerînê bidin guhertin ku hatina jinên Sûrî jî li vê herêmê me çêbibin ku vê rastiyê li ber çava bibînin ku em bi hev re bi rengekî aram bijîn, em bi hev re bi rengekî azad bijîn, dagirkerî li ser herêmê me xelas bibin. Ji bona vê hem ji bona tevahî jinên Sûrî bi taybet ji bona jinê me ku herêmên dagirkirî em xebata xwe, têkoşîna xwe hîn bi rengekî xurtir di sala 2023 de em bidin meşandin. Hevgirtinekî jinên Sûrî li vê derê çêbibe ku di asta Belkî meclisên wek MSD'ê heye, xebatek heye tê meşandin, belkî meclisê jin Bakur Rojhilatê Sûrî jî hene. Gelek rêxistin hene lê pêwîst e ev rêxistin di astekî berfireh de xebatekî hevbeş bê meşandin ku rastî jî ev lezbûna di şoreşê de me kiriye, pêşengtiya ku jin di şoreşê de meşandin em li asta Bakur û Rojhilatê Sûrî tenê nemînin, di asta Sûrî de û heta di asta Rojhilata Navîn de ferehbûnekî pêwîst e. Bi taybet wek Kongra Star daxwaza me ji armancê me yê sereke ne yê Kongra Star ji bona azadiya Rêber Apo bilindkirina tekoşînê ji ber felsefeya Jin Jiyan Azadî ku bi me da naskirin me pêşengtî ji bo şoreşa jin kir. Pêwîst e em tekoşîna xwe xurt bikin, xebatê xwe fireh bikin ku bi rengekî lez azadiya Rêber Apo bê çêkirin. Ji ber bê azadiya Rêber Apo jin nikare azad bijî. Dema jin nikare azad bi civaka me jî azad nabe. Li ser vê esasî bingehekî û armancekî me yî sereke ye. Ji bona tevahî jina helwest û hewldanên bilindkirina tekoşînê ev e. Dilsoziya xwe jî rojane li qada didin nîşandan. Her wiha em bêjin ji bo tevahî jinên Sûrî hevgirtinekî xurt pêwîst e çêbibe û a dinê ji bona dagirkeriyê, ji bona desthilatdariya dijmin tevahî jin hazir in ji bona ku xebatê xwe bikin. Hêviya me jî ew e ku jin bi çavekî biçûk li xwe nenere, belkî şerekî giran li ser me tê meşandin. Her roj jinê me yê pêşeng tên hedefgirtin. En dawî di sala dawiya sala 2022 şehadeta Şehîd Evîn ji bo me pir giran bû. Pêwîst e em him kujerê van bûyera û him jî siyasetê ku li ser me tê meşandin ji bo qirkirina rêxistinbûna jin em ji bona wê şiyar bin û her xebatê xwe pêş bixînin û ji bona zanist û azadiya jin tekoşîn bê kirin. Di vî alî de bi armancên ku me wekî bingehîn yê Kongra Star daniye em ser wê esasê bimeşin û her wiha hêviyê me ji bona tevahî jina xwe li derdora rêxistina xwe bikin yek ku em hêzekî xurt derkevin ortê ti êrîş û siyaset li ser me neyên meşandin û nikaribin vê îrada me bin bixînin ji bona wê bi vê boneyê 18 salên Kongra Starî derbas bûyî li tevahî jina pîroz dikin em derbasî salvegera nozda dibin em bibin pêşengê tevahî jina ji bona azadiyê.